Navê min Ciwan Fikirî Ebasî ji bajarê Dirbêsiyê me. Ji bo ev mesela ev umelayê û gotina min derketine daxwaziya me ji qesedê heye yanî çi heye herî hukmê giran hebe ser vana yanî pêk kur wê gelekî baş be yanî em bên em dibêne edam ji bo çi edam li cem me tune. Vana ge êm yanî reya me ez dibêjim lazim vana edam bibin. Vana çi yanî hukmê herî qasî edam tenê jî ne kafî ji wan re. Vana çi qasî me re bêjin malbatê şehîd yanî ez hukmê wan têkim malbatê şehîda malbatê şehîda bi xwe wan hukum bike yanî wê hîn çêtir bin yanî. Ji ber ku yanî yanî tişkî karekî gelekî qirêj kirin, karekî ne baş kirin. Ev karê giş kirin giş ji bo mesela pere pere ser distendin ema kezeba ev dayikana hat şewitandin. Ka wê heqê ev ev şehîdana wê ji kê bê xwestin? Ji em dixwazin yanî heya ji hevalê me nî qesedê biraxa hukmekî gelekî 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 qasî bi. Edam bi û edama em edam çîk nebû yanî niza bi çê nebe mesela nefî mesela têxin malbatê şehîda bira malbatê şehîda bi xwe wan bikujin bira heyfa zarokê xwe helînin. Navê min Xalid Salim Xilo ji bajarê Dirbêsiyê me. Tî ev kesanê ku hatine hevala ew girtinê. Hevalê me qesedê ew girtinê bi rastî yanî karkî gelkî qirêj û gelkî xerab kirine. Hêviya me ji qesedê heye û ji hevala heye ino ev kar ser bê sekinandin ji ber heval ka hevala çi kirî ji wan bi vî karî xerab bi me dikin. Heqa şehîd, heqa hevalê me şehîd dixin. Heval çi hukmê giran heye em ji hevala dixwazin ku li van kesa bê birrandin. Ji ber ku li van kesa neyê birrandin sibê wê xeyrî wan jî vî karî bikin û di nav me de pir in. Divê ev kar li ser bê sekinandin. Divê çi hukmê hebe ji bo ji xeyrî xwe re bibin ibret. Çi heqê wan li van şehîdê me heye, li van xortê me heye, li van keçê me heye. Çi heqê wan heye. Ez wek bavê wek bavê şorişgerekê, wek bavê kadrek me, keçek me kadroyî ez vê hukmê ji qesedê dixwazim. Heger bi rastî ev hukm li ser neyê sekinandin yanî bi rastî heval nifsiya me teebî bes e. Îdî bes e. Mihemed Şukrî Ferhan ji gundê Feqîr e. Xwedê em çiqasî êşê çiyê îşkenceyê giran serî bixwazin Xwedê hindik e ji ber zarokê welatê xwe şehîd xistin, xwe firotin dewletan. Yanî ev însan çiqas tu îhane bi ku çî bikî jî Xwedê hindik jê re. Ema ji bo van kesatê yanî tu em saha şenex bikin, edam bikî jî ji ber fikrê me çigê me wilo cem me tune ye. Em fikrê me fikrek însanî ye. Em nikar vî tiştî heqê şexsê wilo dixwazin. Ema wekî din de radestî destê Malbatê şehîda bikin piranî destanê ji ber zarokê malbatê şehîda şehîd xistin piranî bira destê wan de yanî ev maf ji ber tune em bi çekê heqê wan jî bixwazin wek yanî destê dekev destê dayikê şehîda de pêşniyara min ev ji ber van emelana van mîtanê sîxur.